بله تماشاوان خوبونه جه برنامه میوان کو مشارک ام بجری خود بله خودن اروپای ولات بلژیکای و گزان دمک درجه لاوروپای ول گلک ولات اروپای بلژیکا فرانسا آلمانیا و گلک باجارنده ماشین گسی ماشین درشتن داشتن تایبتی جبنا کو ربره پکی برز پروژران آزاد به و دسا تجدید سر بدای به ماشین گسی تن داشتن İktidari bemjare emej hevseroke Federasyona Kurdên Belçikayê Birêz Dawud Keskî bipirsin. Birêz Dawud Keskî xêlatine. Xêrat daban, silav rez. Davrez. Taybetî di demên dawî de çalakiyên çawa tên darxistin û armanca van çalakiya hûnkar bi xwîner û temaşawanên me bikin. Wekî we ji anî ziman çalakiya me ji bo şermezarkirina komploya navnetevî li ser Reber Apoyê li Belçîka ji bo azadiya Reber Apo wekî dostên me Belçîkî jî li gel dostên me Belçîkî jî sê rojan meş hatin darxistin û her hefte ji bo azadiya Reber Apo çalakî mîting tên darxistin bi girseyî ew çalakiyan derbas dibin yani Kurdên Belçîka taybet ya deklara dikin yani êdî ew komploya li ser Serok Apo pêk hatî teşhîr bûye di nav cîhana de jî teşhîr bûye di nav Kurdan de jî teşhîr bûye yani êdî dixwazin ew esîrbûna reberê Kurd Birêz Öcalan bigihe azadiya xwe. Belê. Na nêzîkatiya Belçîka hemberî daxwazên Kurdan çi û divan çalakiyan de tenê Kurd hevlet bine ango dosên Kurdan kî hene û daxwaza wan çi ye û bi taybetî çima piştgirêk Kurda din gelê Kurd. Yani taybet em bêjin devletê Belçîka hezekî Ewropî ye, hezekî emperyalîst e lê nêzîkatiya wan çiqas emperyalîst be jî nêzîkatiya wan Kurda û baş e pozîtîv e lê gelê Belçîka ku jiyan dikin em bêjin bi taybet fikr û ramanên Reber Apo xwandinî dostên me Belçîkî ewana nêzîkatiya wan wekî Kurdekî em bêjin welat Paris xwande wan li Reber Apo xwedî derdikeve wekî Kurdekî tevlî çalakiya dibe, tevlî meşan dibe em bêjin di nava wan meşan da ew dostên me Belçîkî dema dimeşin em nizanin kî ew biyanî ye yani em dizanin ku ew ji wekî Kurdekî Kurdistanî ye ew li gel me dimeşe nêzîkatiya wan wî warî de yani makî qanûnê wan jî di wî warî de ye îro çiqas em bêjin Ewropayê PKK xistibû lîsta terorê lê dadgeha Belçîkayê Brükselê pêşengên me Belçîkayê jiyan dikin siyasetmedarê me Belçîkayê jiyan dikin em bêjin welat Parîzên me Belçîkayê jiyan dikin henekî dadgeha wan hebû darastan çênibû darazdandina wan hata seknandin ji ber ku dadgeha biryarekî girîng da yani ji bo alî Kurdan da ew biryara çi bû PKK ne hereketeka terorîzme PKK hereketekî çekdarî ye û ji bo mafê gelê Kurd tekuşîna xwe dimeşîne yani biryara Avrupa'da yekem Belçika ev biryarê kursanda bu ne var? Belê yani ew Brüksel dadgeha Brüksel biryara yekeme dabû wisa lê tene ne wisa em bêjin îro li Brîtanya jî sendîqayekî heye sendîqa karkera ew sendîqa 5-6 milyon endamê wê hene yani sendîqa herî mezin ya cihayê neşaş belê herî cîhana herî mezin ew sendîqa ye ew sendîqa ji bo Reber Apo kampanyekî dest pê kir yani ji bo azadiya Reber Apo kampanyek dest pê kir û ew sendîqa jî partiya karkera ya Brîtanya yani muhalefeta Brîtanyaya yani îro Ewropa em bêjin nêzîkatiya Kurda hêdî berva başbûnê diçe yani êdî wekî em bêjin tenê ne Kurd hereketa me azadî jî nêzîkatiya wan êdî tê guhartin ji ber ku
دیپلوماسی کو کرد ل اروپای دیاسپورای دمشنن نه وکی برای ایرو دیپلوماسی خا خورد بویه خورد دمشنن رخصتنا خا خورد کرنه و حرکت ما روز به روز ل دیاسپورای جی مزنده بی دم حرکت ما ل دیاسپورای مزن بو دیپلوماسی مجی خورد مشه نوی وریدا مشن درش ل عالیه استراسبورگ هاتن داخلستن امجی روزا شمی و مشهد بون مدیتن سدو نزی سدو شست انتر امبیجن بیانی yani dostenme ji her welateki ji her niştimaneki hatibun tevlî ve meşebun yani îro embêjin hareketa azadî êdî bûye hareketeki cîhaniye tene ne rojilata navîn bir harekete cîhaniye yani wî warî belki bijin hûnligorî tevlîbûnê dibêjin ne ji ber ku ji her nasameyê ji her baweriyê ji her neteweyî kesên tev çalakî we dibin ev yani şember mînaka vekî milî wisa pêna ser ne bele na em wisa bêjin na çalakiya Strasbourg ji her welatî da çalakvan tevlî bûn yani ewana bi nezebûn tevlî nabin ewana zanabûn tevlî dibin çawa me got îro fikrê ramanê reber apo li cîhanê belav bûye yani dema ew fikrê û ramanê reber apo li cîhanê bi pirtûkê wî bi zimanê wan hatî nivîsandine û wan bi van pirtûka dixwînin û reber apo saye reber apo da Kurdan nas dikin herekata azadî nas dikin û dema nas dikin tên wekî em bêjin alîkar wekî em bêjin pêşdan piştgirîdan tên tevlî çalakiyê me dibin û pêşengî jî ew ji me re dikin Ama demek kesana bawer dikim yani neş kesê ji rêzên jî xwedî nasameyekî cuda ne nûnerên sendekan nûnerên komeden nûnerên dîsa ode û dezgehanin herwiha bawer dikim di nav wan de akademisyenên doktor û wekî din e tabii na em bêjin doktorekî hatibû ji Avusturyayê tevlî bû navê wî jî bîram çû bû yani doçent doktor bû ewa hem lekolîner bû hem doktor bû tabii tene ne ew bû doktor akademisyen avukat em bêjin saziyên sivîl em bêjin ji saziyên partiya muhalîfa Ewropayê ji her beşê her saziyê çalakvan hatibû tevlî bûn yani îro ewna ne çalakvanan direzê de hatibûn tevlî bûn ne wisa ye yani zana bûn xwendewan bûn wisa pênas bûn fikrê ramanê reber apo xwendibûn sayê reber apo Kurd nas kiribûn dema hatin tevlî çalakiyê Kurda bûn çanda wan zimana wan kêfa wan jê dihat wisa hez dikirin na îro em dinerin dîplomasiya me diasporayî piranî ew hewala dimeşînin yani pêşengî ji me re dikin ji dîplomasî da ji ber ku çima temam Kurd mafê wan hatî gasp kirin malatê wan hatî dagirkirin ewana wan tişte qebûl nakine yani wekî Kurdekî birûmet wekî Kurdekî welatparêz ewna ji wan tişte qebûl nakine îro daîmî li gel me ne yani her qada li gel me ne yek de jî hinekî qada xebatê we wekî Federasyona Kurdên ew Belçîkayê hem ji bona Belçîkayê hem ji bona netewên yekbûyî û dîsa spîtî hewldanê we serlêdanê we herdîtinê we darî we qada dîplomasiyê jî kir duwer de çi xebatê we hene bi rastî em Federasyona Belçîka Kurdên Belçîka her beşê de em kar û xebatê xwe dimeşînin em îro dîplomasî jî dimeşînin em îro gelê me li Belçîka jiyan dike bin sêvana meclîsan em wan bi rêxistin jî dikin ji ber ku em dizanin bi salan e gelê me hesetiya welat di dilê wan de ye piranî gelê me çûnê welatê wan nîne mesela ji derwê welatan e hesetekî di dilê wan de ye em jî bi van dorê hîs dikin kar û xebatê me jî ser bin sêvana meclîsê dimeşe yani me hevdîtinek jî çêkir bû ji bo yekbûn netewî
yani Konsey Avrupa'yı ji bo spîtî em wekî sernavê Kurdên Belçîka em meran dewê girtibû em çûbû bi serokê sekretera giştî Konsey Avrupa ra tabii wekî wey ji anî ziman yani we got daxwaza Kurdên Belçîka çi ye ji bo Rebera Apo em îro dibînin çawa her dilê Kurdekî da ew komploya xemeke çawa her dilê Kurdekî da Reber Apo di zindanê de û her Kurdek xemgîn e bi wê esîrbûna Reber Apo me ew hestên gelê Kurd ew dixwazên gelê Kurd ew pêşniyarên gelê Kurd me yek bi yek ragihand ji bo sekreteriya giştiya serokê sekreteriya giştiya Konsey Avrupayê yek bi yek me ji wan ragihand lê bersiva wan îjar em bêjin ne wekî klasîk bû ew jî bersivekî baş dane me em digotin em ne saziyekî polîtîk in em nikarin kar û xebatê xwe parve bikin lê em we baş fehm dikin em jî hestên we baş hîs dikin baş fehm dikin yani em çi qas destê me de tiştek pêk bê em ê ji bo we ragihînin û we pêk bînin. Evet. Na dalîkî meş çend rojan meş hatin daxistin sibê dê çalakên bi girseyê bên daxistin û dalî çalakên fîzîkî em dîn alêkî dalî dalî dîplomasiyê de ji bona azadiya Brêz Öcalan xebatên çawa bêkirin ji hawşin de wekî Federasyona Kurdên Belçîkayê ji hawşin de xebatê wê çi bin? Yani xebatê me tabii tene ne ser çalakî ye yani çalakî ji bo Reber Apo ji bo azadiya Reber Apo çalakiyên me em bêjin ne di plana me de ji bo me her roj çalakî ye yani em heta Reber Apo azad bikin ew roja me her roja me ji bo me wek çalakî ye me got yani em her sal 15 Şubatê da diasporayê Avrupayê Strasbourg kom dibe lê îsal tiştekî cuda hata çêkirin Belçîka em sê roj meşiyan ji bo azadiya Reber Apo me bajarekî me heye Löwen ji Löwen heya Brükselê Parlamentoya Avrupayê em meşiyan me daviya meşê xwe pêşa Parlamentoya Avrupayê Brükselê pêkanî û bi mîtingekî girseyî me bi dawî kir li wê derê jî dexwaza me zelal bû me li wê derê çi diyar kir me digot Reber Apo êdî piştî 23 salan şûn da nikare yek deqe dahî em hundir de bihêlin yani dexwaza me em dibêjin Reber Apo yek saet dahî yek deqe dahî hundir de nemîne azad bibe dexwaz û talabê me ew bûn lê me anî ziman tenê ne Belçîka îsal hemû deverên Avrupayê yani wisa Kurd rabûbûn ser piyan rabû ser nigan û hemû deverên Avrupayê meş hatin derxistin taybet em bêjin Belçîka her sal ew qas mesela çalakvan tevlî nedibûn me destpêkê axaftina xwe ji anî ziman vê meşê me da em bêjin Belçîkî yani dema em di sûkan da dimeşiyan Belçîkiyan di penceran da pêşwazî jî me re dikirin yani piştgirî dida me û qas ewna jî bi hest bûn li hemberî me me digot bi sedan kes em meşiyan ser rojan bi sedan kes bi coş bi kelecan wisa ne serma hîs dikirin ne em bêjin westîbûn hebû çalakvanan me îxtiyar hebûn em bêjin hinekî hebûn gopalê wan destê wan dabûn lê gawa dimeşiyan bi eşq bûn gawa dimeşiyan bi azadiyê bi eşqa Reber Apo bûn em wisa dikarin zelal bêjin yani. Evet. Yani dalîkî xebatên Ewropa dalî jî li Tirkiye helwestek heye
بتایبەتی 11 مەهن مالبات و پارێزەر نikarin biçin İmraliye nikarin biçin birêberê gelê Kurd Birêz Abdullah Öcalan hevdîtin bikin. Ev bandora xwe çawa li Ewropayê dike û bandora Ewropayê ser vê kêşî. Yani tabii evet tiştekî em bêjin ahlakî nîne. Yani îro reber apo şexsekî nîne. Yani îro reber apo bi milyonan evîndarê reber apo hene. Me got yani ew çalakiya me ku em li Ewropayê dar dixin taybet Belçîkayê ew çalakiya me bandor li ser Konseya Ewropayê jî Parlamentoya Ewropayê jî bandor dike. Yani ew çalakiya me wekî em bêjin zextê me jî li ser wan. Min berî axaftina xwe janî ziman dema me hevtînek çêkir bû serokê Konseyê Sekreterî Ewropayê ra me ew tiştana hemû wanî ziman. Yani ewa 5-6 salin 10 salin awqata hevtîn nîne. Ewa 11 mehin malbatê ra telefonekî nîne. Yani ewana jî dizanin kî ne ahlakî ne mirovahî ye. Ew tiştê ku li aliyê hikûmeta Tirkiyeyê de van tişta pêk tînin siyasî ne yani polîtîk e. Zagona çi birsatın yani bu zagonê wan jî hemû girtiyên siyasî dibê mafê wan wek hebin. Hem de aliyê ragihandinê de hem de aliyê hezîtinên malbatan de hem de aliyê fîzîkî û biyolojîk û civakî her awayî dibê mafê hemû girtiyan wek bên qebûl kirin. Lê Birêz Öcalan 11 mehin ne malbatê ne parêzeran û ne bi derve tu awayî nikarin hevdî bikin. Yani ne tenê ahlakî bartû ayê zagonî jî Ewropa vêkê qebûl nakin ne wisa? Tabii yani Ali Zabuni zaten Avrupa kabul nake yani ev tiştana li Avrupa'yı zaten neyin kabul kirin. Yani makı kanunaki Avrupa heye çıkaz tu esir biji, çıkaz tu mahkum biji de zindanda da mafete mrovayı hene yani amicin mafi insani. Naha reber apo megut ne şahseke reber apo iro de kesayate Kurdan da îro îradeke em bêjin hûn dikarin parêzeran nehelin yani ew em dikarin wiyar bêjin siyasî biryarekî siyasî ye ew wana nahilin ku parêzerê xwe re hevdî tînek çê bikin û navan da tiştek çê nebe ew tiştek cuda ye yani ew jî ahlakî nîne lê em dikarin bêjin ew tiştek polîtîk e siyasî ye biryarekî siyasî ye lê alêkî din îro malbatekî reber apo heye. İro birayê xwe, xwişkê xwe, em bêjin xerzî xwe, birazî xwe yani malbatekî reber apo heye. Yani ew malbat pêwîst e dengê wî bibîse. Ew malbat pêwîst e çend peyva reber apo ra qise bike. Yani reber apo tenduristî wî çawa ye, rewşa wî çawa ye. Yani em alî polîtîk da, alî siyasî da nabêjin ku bila agahî bidine me. Yani alî tendûstriyê wî, alî malbatî da pêwîst e ku ewna wê mafê bidine wî ya. Yani îro Ewropa wî dibînî, Ewropa ji me baştir ya dişopînî. Me gotiya yani spîtî îro karê wî giravê İmraliyê şopandin e. Ew li wê de çi diqewime, mafê reber apo çi ne, çi tê asten kirin, pêşa wî çi girtiye, ewana ji me baştir dizanin lê em dibêjin çima hûn karê xwe nakin. Yani meger hûn dizanin, hûn dibêjin em dizanin, em agahdar in, lê hûn çima karê xwe nakin. Ya hûn şirîkê hevin, ya hûn bi hev re kar dikin, ya jî hûn Kurdan dema mesela dibe Kurd hûn makî qanûnê xwe pêk nayînin. Vekirî me wan ji wan re got yani em zelal diyarê me diyar kir. Pirsa me dawî ji niha şûn de hem de aliyê dîplomasiyê de hem jî de aliyê fîzîkî de xebatê we êşên ber tiştekî ku di plansaziya we de hebe û karin bi mer parlan. Tabii na karû xebatê me Belçîka her hefte heye dimeşe me got tenê çalakî nîne em bêjin roja înê yani 18 Şubatê filmekî em li Belçîka didin weşanê ji bo azadiye yani ev filma li Sûriye berxwedana Sûriye ji bo berxwedana Sûriye hatî çêkirin. Ev film roja înê 18 Şubatê li bajarê Antwerpenê
سینمای دادن وشانه همو گلی ما بلچیکا آگاداره اما اگر بخوازن جدار واجی بین دکارن بین تبلیبن adres seviye am dikarın parve bikin yadın unzanın Nevruzji nezikli bir Nevruza Kurdistaniye yani Bahara Kurdistan sembola Kurdistaniye em ve Nevruzê xwe jî 26 Adarê li bajara Lövenê cê ku ji bo azadiya rebera û em meşiyan li vî bajarî em dar dixin hemû gelê me Belçîka jî em dawetê Newrozê dikin. Her dahi banka ku ji bona gelê Kurd û ji bona gelên cîhanê ji bona azadiya jalin hebe mukaweme ji bikin berma xwe. Yani bangavaziyê me ev e ev sal bila bibe sala azadiyê ev sal bibe bila sala serfiraziyê em dizanin sala 2022 ji bo Kurdan çetin derbas be ne hesana ji ber ku ev sal qedera Kurdan diyar dike em dibêjin her Kurd berpiserî hildese melêxa taybet jî Belçîkayê berpiserî hildese melêxa ev sal em bikin sala azadiya reber apo azadiya gelê Kurdistan. Em gelek spas dikin. Em spas dikin weşanê baş. Serkeftin ji bo. Bê temaşevanê xwe bûnê me berê xwe da Belçîkayê û hevserokê Federasyona Kurdên Belçîkayê Brês Davut Keskin digel me bû em gelek spas dikin. Em geştin berê bername xwe heta ceribê min xêr xweşê.